Ajansa Reuters ragahand go pevçûnên di navbera Artêşa Tirkiye û ciwanên Kurd de li navçeyên Bakurê Kurdistanê firehtir bûne. Di vê demê de qedexeya derketina derve li bajarên nû yên Kurdan hatin danîn. Artêşa Tirkiye ji hefteya Bûrî û Bivir de operasyonên tund li navçeyên Silûpî û Cizîrê birêve dibe. Bi bahaneya go gerîlayên PKK ji wan bajar û navçeyan derxînin. Qedexeya derketina kolanan li bajarên Sêbînê jî hate firehkirin û li 11 taxên din jî qedexe hate ragihandin. Li gorî agahiyan, şerên dijwar li hundirî navçeyên Cizîrê û Silûpiyê berdewam dikin û dengê teqînan li wan deveran dûm dikin, çimkî go Artêşa Tirkiye di operasyonan de tangan bikar tîne. Çalakvanên Kurd ji Cizîr û Sêbînê ragihandin go di heyama rewşa awarte de berxwedana gel geş dibe. Li taxên Cizîrê li hemberî topbaranê dirûşmeyên bijî berxwedana Cizîrê bilind dibin. Ji ber goleşger û polîsan hemû nexweşxaneyên li navçeyê ji xwe re kirine bargeh. Her wiha li navçeya Sûra Amedê û Mêrdînê jî qedexeya derketina derve dom dike û êrişên hêzên Tirk ji doh şevê de taniha dewam dikin. Di heman demê de ji bo piştgiriya navçeyên dorpêçkirî li Amedê tevgera jiyanê hate rawestandin û bazar û firoşgeh jî nehatin vekirin. Ji aliyê xwe de û li ser banga HDP û BDP Kurdên Amedê xwe pêşindaneke mezin birêve birin û tê de duruşmeyên dijî hikûmeta Erdogan û kiryarên wî hatin hildan. Lê hêz û polîsên Tirk êrişî xwe pêşandanê kirin û di encamê de sê welatiyên Kurd birîndar ketin. Ji aliyê xwe de rêvebirê Kejekê Murat Karaylan gef li Tirkiye xwar û got: Eger dewleta Tirk xweseriya me ya Kurdan qebûl neke, wê çaxê Kurd jî neçar dimînin, go ji Tirkiye veqetin.